Temaşevanên hêja, mijareke gelekî girîng heye. Ev demeke tu kes zêde behsa wê nake. Lê em behs dikin. Rejîma Esed binêrin ket. Hikûmeteke nû hate avakirin. Kurd bûne yek. Kurd û hikûmetê hêdî hêdî li hev dikin weke ku em dibînin û pê dihesin û zanyarî li ber destên me hene. Gelek tiştên din çêbûn lê ew mijar hîn weke xwe maye. Dibe ku hûn meraq bikin bêjin dil bixwîn çi ye? Av e av temaşevanên hêja. Ava Hesekê ye. Ez ê îro behsa derdê xelkê Hesekê bikim. Bila hinekî bêhna we fereh be, sebra we hebe li min guhdarî bikin. Av rojekê, binêrin, rojekê ji ser bajarekî were qutkirin hûn dizanin wê krîzeke mezin derkeve? Ji xwe re hesab bikin ne rojekê, ev şeş sal in xelkê Hesekê bê av e. Hûn dikarin xeyal bikin ji xwe re çawa bi sedhezaran mirov dikarin ava xwe peyda bikin, nikarin peyda bikin. Hesekê bajarekî mezin e, mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Dema ku kesek serdana wê dike tenê dîmenên jinan dibîne ku galon di destên wan de ne û li dora avê sekinîne, li avê digerin. Xelkê reben li Hesekê devê xwe vedikin çi dikin? Behsa avê dikin. Ava we heye? Ava we hebe eger hebe we ji ku derê aniye? Li kur li ku derê avê difiroşin? Her galonek av bi çi qasî? Ji xwe re hesab bikin yanî jiyana xelkê bûye peydakirina av. Diçin aveke gemarî ji sehrîcan dikirin. Xwediyên sehrîcan jî bûne weke doktoran maşallah. Yanî divê berî ava te temam bibe tu bi çend rojan dora xwe li cem wî xwediyê sehrîcan heciz bikî. Piraniya xelkê Hesekê bîr kolandine. Lê mixabin ava bîran ne ji bo vexwarinê ne jî ji bo şuştinê dibe. Bi rastî nizanim çawa xelkê Hesekê vê qehremaniyê dike, dikarin şeş salan bê av bimînin. Ne hevpeymaniya navdewletî, ne rêveberiya xweser, ne hikûmeta Sûrî kesekî Dermanek ji derdê wan re nedîtiye. Dîmenên tankerê avê ne li nav bajarê Hesekê. Krîza avê li wî bajarê Rojavayê Kurdistanê û gundewarên wî ji sala 2019 an ve û heta niha her berdewam e. Tevî ku hikûmeta Sûriyê ragihandiye ku tevaya grûpên çekdar tevlî Wezareta Bergiriyê bûne, lê heta niha çekdarên Artêşa Niştimanî ava wêstgeha Elok li ser bajarê Hesekê û gundewarên wê birîne. Nişteciyên bajarê Hesekê neçar in ku avê bi tankeran bikirin. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji nav bajarê Hesekê wergirtine, 3500 lîreyên Sûrî bihayê yek tankera avê ye. Pênc bermîl av di her tankerekê de ne. Wate 7000 lîreyên Sûrî bihayê her bermîleke avê ye. 200 lître av di her bermîlekê de ye. Wate 35 lîreyên Sûrî Bihayê yek lîtreya avê ye. Dara Hesen endezyarekî çandiniyê ji bajarê Hesekê ye. Wî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, ava ku li Hesekê tê firotin ne li gor mercên tenduristiyê ye. Lê mixabin ev av ne şert û mercên tenduristî yên pêwist de derbas dibin. Hem ji aliyê komîta serpiriştiyar û hem ji aliyê şifêra ku dixwazin zûtirîn dem ev av bigihê milet û nexwehatê xwe pir bikin. Li ser hesabê avê ji ber wilo gelek cara ev av digihê milet bê ku bê alicandin bi klorê. Lewra nexweşiyên bûyerên û pirsgirêkên nesaxiyê jî derdikevin. Mîna zikêşê û navçûyê û klorên sor di laş de derdikevin. Ava wêstgeha Elok ku ji bo bajarê Hesekê û gundewarên wî dihat dayîn ji sala 2019 an ve ji aliyê Artêşa Niştimanî ve hatiye birîn. Bi hatina werzê havînê re daxwaz li ser avê zêde bûye û rêjeya nexweşiyan jî ber bi zêdebûnê ve ye. Hisên Omer, Rûdaw. Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed dibêje. Îsrara hikûmeta Sûriyê li ser sîstema navendî yanî merkezî berê Sûriyê dide şerekî navxweyî mezin. Îlham Ehmed got, Dibe ku Sûriye rastî krîzeke mezintir were. Rayedarên hikûmetê bi awayekî yek alî biryaran didin. Got, Divê sîstemeke demokratîk a berfereh li Sûriyê hebe û hemû pêkhateyan bîne cem hev. Îlham Ehmed eşkere kir ku ew ê nehêlin Sûriyê perçe bibe û Sûriyê êdî nabe meydanek Ji bo parvekirina desthilatdariyê. Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê li ser çareserkirina pirsgirêka koçberên li Kampa Hol li hev kirin. Hûn dizanin malbatên jinên zarokên ku bi sûcê DAIŞ'ê hatine girtin li wê kampê dimînin. Mezintirîn, metirsîdartirîn kamp e li cîhanê. Serokê Ofîsa Karûberên Koçberan li Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs Ehmed dibêje bi hikûmeta demkî ya Sûriyê re rêkeftineke hevbeş çêkirine. Armanca wê rêkeftinê dîtina mekanîzmekê ye ji bo vegerandina koçberên li kampê dimînin yên Sûriyanî. Ew koçber wê vegerine cihên xwe. Li kampa Hol civîneke sê alî hatiye kirin. Di navbera wan Hikûmeta Sûrî û Hevpeymaniya Navdewletî de ji bo ku çareyekê ji xelkê wê kampê re bibînin. Ew kesên Sûrî ku li kampê girtine girtîne idî ew ê vegerine cihê xwe. Îro careke din hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hikûmeta Sûrî hejmarek dîl bi hev guhert, esîr yanî. Proseya bihevgortina wan esîran bi hevahengiyeke baş çêbû. Hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ku li taxên Kurdan dimînin, yanî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin, rêkar û tedbîrên gelekî tund standin. Seyê Nîsanê jî meha derbasbûyî her du aliyan nêzikî 243 dîl bi hev guhertibûn.